Ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarvanên hêja. Di berdewamkirina siyaseta ku desthilitdariya Îranê li ser hemû gel û netewên di wir de pêk tîne, cezaya darvekirinê careke din ji bo tepsandina azadiya hişmendî, rexnekirin û nirîndayînê di Îranê de, di kesayeta du jinên çalakvan û rojnamevan de careke din xwe dubare kir. Desthilitdariya Îranê cezaya darvekirinê derheqê Bexşan Ezîzî û Şerîfe Muhemedî da. Guhdarvanên hêja em ê di xeleka xwe ya vê heftiyê de girêdayî vê mijarê li gel mîvanê xwe nîqaş bikin. Mîvanê xeleka me ya îro rojnamevan Ferîde Zade tu bi xêr hatî. Sabe gelek spas. Belê spas. Heval Ferîde ji xwe me anî ziman ku girêdayî rewşa ku li Îranê em dixwazin yanî sîstema ku li Îranê tê meşandin sîstemakî çawa ye xwe li ser çi Yanî ava dikê bi taybet girêdayî kiryarên ku li wê derê tên çêkirin. Belê ji xwe sîstem û em bêjin kiryar û tiştên ku bûyerên ku li Îranê diqewimin di esasê wê de eger îro em li navê wê welatî binêrin yanî erê navê wê Îran e lê weke Komara Îslamî tê penasekirin. Di wê mijarê de ji bilî Îslama radîkal ji bilî Îslama ku di esasê wê de di cewherê wê de çawa hatiye avakirin bi çi armancê derketiye Li gorî çi ev yanî em bêjin ol hatiye derxistin yan jî êdî ewqas însan li pey wê dimeşin. Îran jî tersî vê yekê kir weke îslam, weke ol, weke bawerî ji xwe re kir riyek ku karibe desthilatdariya xwe ferz bike. Ji xwe li ser esasê desthilatdariyê wek komar hatiye avakirin û heya roja îro jî mayî. Demê ku em li sîstema Îranê binêrin em dibînin Di şêwaza wê de di avakirinê ji şoreşa îslamî ku li wê derê hatiye çêkirin û heya roja îro her tim wek zihniyetek yan jî cudabûnek, nijetperestiyek di nav civakê de ava kiriye ku biriyê wê jî dikare li ser lingan bimîne. Ji xwe kesên hakîm li wê derê kî ne? Zilam in. Kesê ku Îran biriya wan hewil daye ku xwe li ser lingan bihêle ew kesên derdor in. Ew zihniyeta ku îşte ol e, biriya ol e, biriya ku em bêjin berpirsên mezin çênabin jin bin yan jî gerek zilam ji jin hakimtir be, gerek desthilatdar be ji ber ku jin her tim atîfî nêz dibe, her tim dikare tiştên xirab pêş bixîne. Ji bo wê jî hêşt ku di nav civakê de ev feraset belav bibe. Em bêjin ji hikûmetê bigire û heta em bêjin komîna biçûk yan jî malbet di hundir Îranê de her tim zilam hakîm e. Em bêjin zarokekî şeş salî dikare hakîmiyeta xwe li ser jinekê bi temenê xwe ji wî 13, 14 salî jî bike. Ev tê wateya ku Îran bi bi riya zilamtiyê, bi riya ew nijadperestiya xwe karibiye biparêze. Çima? Ji ber îro eger di nav malbetê bigire û heya komarê, heya berpirsê mezin, eger ew zilam hîs bike ku jin êdî wî guhdar nake, ku jin êdî karibe serî hilde, demekî di vir de hildiweşe. Ew împeratoriya zilamtiya wan hildiweşe ji bo ku wê biparêzin her tim li gorî em bêjin ji wan re hatî gotin, li gorî sîstema wan, li gorî ev em bêjin meleyên wan ê ku her tim ji wan re viya dibêje û zaten li gorî ew desthilatdariya xwe, li gorî ew nêrînê xwe, ev zihniyet û ferasetê ku di nav civakê de dayê meşandin, li gorî wê zakonê xwe jî çêkiriye. Bi ruxmê ku em bêjin Îran ji aliya welatên ereb yên Di Rojhilata Navîn de jî çiqas hatiye rexnekirin di mijara binpêkirina mafên jin di nava Îranê de. Îran di nav di warê jin de em bêjin îro Îran eger 4% nikare mafê jin bide di wê astê de li kêlek wê welatên herî zêde ku bi îslamî ferzkirinê de tên naskirin Erebê Siûdî ne. Ew jî bile ji wê ji Îranê bêhtir dikarin mafê jin bidin. Yanî em bêjin bi riya ev tunekirin, bi riya ev kulekirin, bi riya ev riya ferzkirin ne ku em bêjin tenê ez wek însan îqna bibim ku em bêjin ev rejîm rast e yan jî ev dewlet rast tevdigere ne li gorî wê ye. Li gorî zextê ku ew dide meşandin bi riyê wê sîstema xwe ava kiriye. Ji xwe her kes jî dizane weke Îran di nav ewqas qeyranên heyî de ku tê re derbas dibe, tê de jiyan dike, her tim wiya hewl dide veşêre. Bi çi rêbazê jî veşêr dide? Hewl dide dervey sînorê xwe tev bigere, dervey sînorê xwe bikeve nav hin welatên dîtir, hin. em bêjin şerên dîtir ku biqewimin lê li kêlek wê tiştekî ku xêzên herî sor di bin de xêz dike heye ku ev tişt yan jî ev derbasbûn û danûstandinê bi welatên derve re çênabin bandorê li ser welatê wê bike. Demê ku ev bandor li ser welatê wê bike demekî sîstemê Îranê wê ber bi hilweşandinê ve biçe. Ji bona wê jî Îran bi vê rêbazê tevdigere di civakê kolekirinê de û heta ku li derve danûstandin û mehrûmkirina civakê bi giştî, kolekirina zilam berî jin li wê derê, li ser wê esasê jî heta roja îro Îran vê welatê xwe bi vê rengî dide meşandin. Belê rast e. Val Ferîde we jî yanî pir tişt girêdayî him hişmendiya ku li wê derê tê meşandin, nijadperestiya ku li wê derê tê meşandin we hinek di nav de yanî rewşa jin jî da şirûvekirin. Em dixwazin hîn zêdetir bikevin vê mijarê. Bi taybet jin çiqas para xwe ji vê yekê girtiye, çiqas rastî kiryarên ku di wê derê de tên kirin yanî bi taybetî rewşa jin li wê derê Hûn çawa dinirxînin? Yanî ji xwe wek destpêk em bêjin belkî hin kesin hene, aktîvîstên hene, rojnamevanên hene yan jî hin rêxistinên navnetewî hene di nava Îranê de pênase dikin ku Îran mafê jin didiyê. Lê em warin rastiya wê çiqas Îran mafê jin didiyê. Ev zarok demê ku ji dayika xwe dibe eger keç be ev keç Belkî heya astekê karibe xwendinê xwe berdewam bike û ji malbetan heye dihêlin ku heya bi zanîngehê berdewam bikin. Lê ev keç mecbûrî gelek tiştan e. Ev keç mecbûr e ser pûrê xwe bigire, serê xwe bigire, kefiyê têxê. Çênabe têlek ji pûrê wê tak jê derkeve. Çima? Ji ber şerm e, ji ber heram e li gorî ola îslamî eger pûrê te xuya bike tu yê derbasî cehennemê bibê. Tu yê were şewitandin, tu yê êşkence di axiretê de bibîne, bi wê rêbazê nêzî wê bûne. Di nava zagonên Îranê de 13 salî keç dikare were zewicandin. Di keçekî 13 salî tu were aliyê wê ya tenduristî, tu were aliyê wê ya biyolojîk, ev keç ne li gorî zewacê ye, di temenê zarok e, di temenê xwe ya 13 salî yê. Li gel wê jî ew keç tu mafên wê tune ne ku êdî daxwazin bike. Eger bizewice jî ji hevjîn yan jî ji malbeta hevjînê xwe. Ev mafekî wê ya jiyanê û berdewamkirina jiyanê hate têkbirin. Ev mafekî wê ku xwendinê berdewam bike hate têkbirin. Ji xwe di asta Îranê de em bêjin komarekî di wê astê de paşverûtî tê de heye. Di wê astê de çiqas malbet wê ev rê li pêş zarokê xwe, keçê xwe vekin ku xwendinê xwe heya bi zanîngehê berdewam bikin. Nêvî civakê te bi vê rengê kuşt. Li gorî em bijin bilançoya ku di nava salekê de 2018 de hatiye derketin, hejmara zewacê gihiştiye 13,000 keçên temen 13 salî hatine zewicandin di nava Îranê de. Ev hejmarekî ne kêm e ku mirov îro wek em bijin jin bi taybet îro em wek civak, wek kesên Mirov em xwe pênase dikin, azadîxwaz in, mirovxwaz in. Gerek em vê vê reqemê demê ku em dibînin vê hejmarê em êdî bi metirsiyekî lê binêrin. Êdî em bêjin pêşerojek li wê pêşiya wê tê windakirin. Tu biçê aliyê din em bêjin demê ku tu bixwazê li derve hinekî wek azadiya xwe ya keseyetî tevbigere. Ji hin malbetan, ji hin keçan belkî nexwazbin wê kefiyê bixin. Yanî li gorî gelek çîrokên ku derketine, li gorî gelek jinên ku li Îranê ev çîroka xwe jî parve kirine, polîs li ser wan tên musallatkirin. Ew polîs di nava riyên Îranê de li bendê dimînin, wek dewriye digerin. Li wê derê demê ku keçek bi vî rengî derbas dibe, ew tê girtin. Demê hat girtin ji xwe diyar e êdî di nava sîstema Îranê de eger tu di nava civakê xwe de bi vî rengî tevdigere demekî di zindanê de tu çi astê de tevdigere. Ew keç tê girtin, piştî girtina wê êdî lêpirsîn e, êdî êşkence ye, êdî beşek di nava zagonên Îranê de heye ew keç tenê ji ber eger kefiyê xwe yan nexiste yan hinekî pûrê wê derketiye derbasî beşekî weke wêje ne wêje jî weke edeb Edeb çi ye? Ji nû ve ew însan were perwerdekirin, exlaqê wê were sererastkirin. Di wê astê de ew tê perwerdekirin. Demê ku ew derkeve jî mecbûr e hinekî ji malbetê, xortek ji malbetê were ew keç xilas bike, diçe peymanekê îmza dike, temam ev keç exlaqê xwe derbas kiriye, exlaqê civakê derbas kiriye, tiştekî pir bêexlaqî kiriye lê careke din dubare nake. Di wê astê de nêzîkbûna mirovan yan jî nêzîkbûna ew jinên ku di wê astê de, di wê temenê xwe ya zaroktiyê de çi dike, ez careke din nikarim vê yekê bikim. Metirsiyekê li gel wan ava dike. Ya dîtir xwendinê di wê de, mafê xwendinê jî. Pir caran ji bo pir kesan, pir jinan hatiye qedexekirin. Gelek em bêjin astên bilind hene hatine qedexekirin. Mesela Îran di gelek daxuyaniyên wê de, di gelek şirove û lêkolînên û nûçeyên ku li ser wan û ser zanîngehên wan hatiye çêkirin, nizam çiqas jin bûne hakîm, çiqas jin gihiştine astê ku qadî bin li wê derê. Qadî tenê têrê nake ji bo jinekî îro karibe bigihîje asta ku ew dixwaze. Gelek jin maf û xeyalên wan hene ku bigihînin astê ji wê bilindtir jî. Demê ku tu wê jî li pêşiyê mehrûm dikî, jin di em bêjin di hin şirkete de qedexe ye kar bike. Jin em bêjin di nava zanistî de qedexe ye hin beşên wê were karkirin. Çend kesên ku ew daxwaza wê dikin dikarin derbasî wan beşa bikin. Dervey wê te mafê xwendinê bir, te mafê zewacê bir, te mafê jiyanê bir, te mafê her tiştî bir. Jinek jî bixwaze be xwe berde yan jî bigihêje asta ku êdî nema dikare vê zewaciyê berdewam bike, mecbûr e hemû mafên xwe berde. Bêje ez tiştekî naxwazim ji vî însanî û ne ku pêşerojê min eger zarok jî hebe zarokê wê heta heft saliyê li gel dayikê jê şûnde li gel bav dimîne. Te ew jî jê mehrûm kir. Rewşekî wê bi vê rengî ye. Derveyî wê tu li pêşiya tu kesî jî nikare behsa dewletê bikî. Tu li pêşiya polîsan nikare îfadeya xwe bike. Ne ku tu tenê li dijberî dewletê biaxivî, tu parastina xwe bîle tu nikare bikî. Tu parastina xwe bikî di gelek çîrokan de, di gelek lêkolînan de jin rastî êşkence hatine, rastî tecawîzê hatine. Çima? Ji ber parastina xwe dikin. Ê rewşekî di vê astê de îro em nikarin bêjin tiştekî ji rêzê yan li gorî ola îslamî ye ji ber di ola îslamî de divê mafê jin werin dayîn di esasê wê de. Ama di roja îro de demê ku DAIŞ'î derket DAIŞ'î digot ez ola îslamî pêk tînim. Îran dibêje ez ola îslamî pêk tînim. Di nava Sûriyê de, di nava Tirkiyê de, di nava gelek welatên Rojhilata Navîn vê yekê dibêjin. Feqet Îran ev giştî jî derbas kirin. Ji îslametiyê bêhtir êdî gihêşt îslamekî ku Îran ji xwe re ava kiriye. Ku Îran ji bo hebûna xwe ava kiriye, li ser esasê tunekirina jin hebûna xwe çêdike roja îro. Yanî rewşa jin di Îranê de em bi giştî dikarin viya bêjin. Belê welle Ferîde, biryara darvekirinê bi taybetî li Îranê bûye wesîleyekî ku li hemberî her kesekî ku li dijberî hikûmetê ango li dijberî siyaseta ku li wê derê derdikeve êdî bûye wesîleyekî ku li dijî wan tê bikaranîn. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Yanî çima biryarekî bi vê rengî Biryarekî çawa ye û çima pêşiyê wê nayê girtin? Yanî çiqasî mafdar e ku îro Îran weke hikûmet biryarekî bi vê rengî pêk bîne? Yanî ji xwe em bêjin Îran di vê sîstema wê di gelek bûyer çêbûn Îran biryara darvekirinê yekser dide. Biryarekî çênabe ku di sedsala me ya îro de êdî darvekirin di nava dîrokê me de dubare bibin. Yanî em bêjin di gelek welatan de ev biryar hate rakirin. Êdî qedexe ye tiştek bi vî rengî. Çima ji ber mafekî însan ya jiyanê heye di nava destûra hemû welatan de. Lê di nava Îranê de heya roja îro. Em bêjin çima Îran darvekirin taybet. Di gelek welatan de temam ez nikarim vê însanî darve bikim lê ez dikarim muebbet bidim. Heya dawiya jiyanê xwe wê di vê zindanê de bimîne. Îran kesên ku digire dizane. Dizane ev kes, mînak em bêjin, bûyerên herî dawî ber bi çav in, çalakvan in, siyasetmedar in, kesên ku serî hildane, kesên ku li hember wî disekirin. Demê îro ez van kesan digire, demê derbasî zîndanê dike, muhtemel e ev kes bandorê xwe li keseyetên dîtir bike. Ew jî metirsiyeke ji bo Îran e. Di nav zîndanê de keseyet ji yek bibe deh kes li hember Îranê bisekinin, metirsiyekî wê çêdike ku serhildanek çêbibe, ji bo yekî jî biryara darvekirinê. Li aliyekî din eger em bibînin gelek bûyerên ku derketine ji wan yê ku du car berê hatine girtin, yê ku sê car berê hatine girtin lê herî dawî bi biryara darvekirinê tên mehkûmkirin. Çima Îran demê ku biryarekî em bêjin 20 sala jî bide mirovekî ji wê zindanê derkeve wê dîsa ji wê dozê xwe berdewam bike. Wê careke din jî têkoşîn bike. Wê careke din azadiya xwe ya nêrîn dayînê bînê ziman, ji wê jî wê kesan ji ji kokê ve radike. Wan kesan ji bo ku careke din ne li derve, ne di zîndanê de û ne li cihekî dîtir karibin nêrînên xwe yan jî hewldanên ku kesayetên li derdor xwe bandor bikin û Azadiyê bi wan bide naskirin, bi girîngiya hebûna jin bida naskirin, jin ne tenê ji bo weke ku Îran xêz kiriye ji xwe re, mafê hilbijartinê bîle nade wan. Jin ji wê mezintir e, ji wê bêhtir e û ji wê zêdetir dikare bike. Ê ji bo wê jî Îran mecbûrî vê biryarê ye ku bide. Lê em li gorî zagonên wê biçin. Em li gorî zagonên navnetewî, em li gorî zagonên Rojhilata Navîn yê ku herî zêde ji xwe Îran em nizanin bêjin êdî di asta Rojhilata Navîn bi giştî bixinê, em nizanin bêjin di asta navnetewî ji ber ne li gor Rojhilata Navîn e ne li gor navnetewî ye. Tu mirovekî tu yekser nikare biryara darvekirinê didiyê. Ev însan derbasî dadgehê dibe, parastina wê tê kirin, îtîrazên wê hene, Em bêjin parêzerê wê qebûl nake vê biryarê hepsê, ji hepsê wê de tir êdî yanî pêvajoyên wê gelek in heta bigihîne darvekirinê. Lê di Îranê de digire piştî wê lêpirsîne, êşkence ye, ew qas tişt li serê wan tê kirin jê şûnde dîrek dibêje ev biryar hate girtin ku ev kes wê were darvekirin. Belê rast e welle Ferîde ev ev mijar yanî biryara darvekirinê bi taybetî jî weke ku em dibînin pir zêde bi serhildana jin jiyan azadî ve hîne zêdetir hate kûrkirin û hate zêdekirin. Bi vê mijarê ve girêdayî yanî Îran biryara darvekirinê derbarê du jinên Kurd careke din ev biryar da. Di nav de rojnamevan jî jineke rojnamevan Heye çima ewqas yanî kiryarên bi vê awayî rojnamevanên jin, rojnamevanên Kurd rastî wê yekê tên? Hûn vê yekê çawa dinirxîn û çiqas zagonên navnetewî yê ku parastina mafê rojnamevanan dike çiqas van zagonan binpê dike? Rast e, yanî ji xwe te jî got mijarên darvekirinê herî zêde piştî şoreşa Jin Jiyan Azadî dest pê kir. Ji xwe em ji wê bûyerê de dest pê bikin eger em bêjin piştî Jîna Emînî tê girtin ewqas rastî êşkence û em bêjin kiryaran tê di nava zîndana ji xwe li ser wê esasê jî jiyana xwe ji dest dide digihêje asta şehadetê. Her tim hikûmeta Îranê ev înkar kiriye ku Tenê weke tenduristiya wê em bêjin kompleks jiyan kir. Ser wê esasê jî gihişt asta şehadetê. Lê li gorî em bêjin şehadet yan jî şahîdên vê kese kesî ku cenazeya Jîna Emînî dîtin, dîtin çiqas şopên êşkenceyê li ser laşê wê hene. Qedexe kiribû ku kes laşê wê bibîne ji malbetê jî û dayîk bin, xwişk bin, bira bin ev yek li wan hat qedexekirin. Ji bo jî em bêjin yanî şehadeta Jîna Emînî weke çavkaniyek bû ku îdî şoreşek li hember van kiryaran were kirin. Şoreşeke ku îdî jin em bêjin sînorekê ji Îranê re deyîne. Îdî bêje ez îdî vê yekê qebûl nakim. Me dît jî gelek çalakî çêbûn, gelek meş derketin pir jinan ji bo piştgiriya Jîna Emînî porê xwe jê kirin. Di wê astê de hem di nava Îranê de hem li derve. Îran çima di wê astê de hêrsa wê zêde bû? Di wan meşên ku derketine ew çalakvanên ku porê xwe li wê derê jê kirine ew kes hatin girtin dîsa. Ew jin hatin girtin. Ew rastî êşkenca careke din hatin çima? Ji bo ku ji wê hêztir nebin. Demê ku tu li dewletekî, li hember dewletekî ew qas mezin, ew qasî tundiyê dide meşandin tu serî radike, tu bi hêsanî serî danaxe. Serî natewîne li hember wê. Ji wê jî Îran di nava êşkence û rêbazên wê yê êşkenceyê de pir zêde jî dijwar kir. Pir zêde rêbazên xwe jî zêde kirin. Ev jî ne bi riya polîsan tenê bû. Yanî di nava Îranê de ji bo ev kes careke din dubare nekin yan jî hevpeymana îmza kin ku dubare nekin yan jî ji bo ku ew şoreş Were rawestandin ji Heresê Sewrî dibe, ji îstixbarata wan dibe, em bêjin ji polîsên wan dibe, ji qadiyên wan dibe. Ev giştî jî dikevin dikevin nava vê lêpirsîna ku tê meşandin û li ber çavê wan ewqas êşkence tê kirin. Ji wê jî di nava civakekê ewqasî girtî de, ewqas îslamî, zixta îslamî li ser wan dide meşandin, ew jin carna paş de gav davêjin. Belkî ji wan jî hebin. Mecbûrî ku gav bavêjin ji ber çima ji ber em bêjin derdorekî wan heye ku qebûl nake keça wan yan jî xwişka wan dayika wan eger kî dibe rastî kiryarên bi vî rengî werin ji bo jî hejmarekî wan kêm bû me dît Îran li hemberî wê em bêjin di asta binçavkirin û qetilkirin êşkencekirin de nema. Me dî gelek dîmen derketin êrîşên wê wê li ser dibistanan çêbûn, li ser ew keçên ku hatine jehrkirin, xwendevanên ku îro em bêjin rê li pêşiya wan vedike ku bixwînin, bigihînin asta ku ew xebatekî bidin meşandin, civakê bi rê ve bibin, lê di heman wextê de tu wan jî jehr dike. Demekî çi di derdor. Vê şoreşê dixwazin çemberekê ava bikin. Wan jî bifetisînin ta ku hîna hilweşê. Ê di nava wê şoreşê de gelek kes derketin. Alîgirên Jîna Emînî ne, alîgirên ku ev şoreş berdewam bike, serî hilde û ji wê bêhtir karibe destkeftiyên xwe ava bike. Di nav kesên ku rabûne tenê bi dirûşmeya ez bêjim ez li pêşiya dewletê bêjim jin jiyan azadî têrê nake. Di nav de çîrokên ku çêdibûn, ew kesê ku tekoşerên ku li hember Îranê şer dikin, şehadetê wan gerek e, nêrînên wan gerek e, çîrokên wan gerek e. Ê ew çîrok di nava Îranê tenê de têrê nake. Çima ji ber zaten Îran ew zextê li wan dimeşîne. Zaten ew kesê ku wan digire ew zêhniyetê didin meşandin. Ji bo derdor pêwîst e, ji bo welatên derdor pêwîst e, ji bo raya giştî pêwîst e. Ji bo jî hem wek çalakvan hem jî wek rojnamevan rolê xwe yê herî mezin di nava şoreşan de ne. Yanî em di giştî şoreşên ku derbas bûne û heta şoreşa me ya Rojava û heta şoreşa Jin Jiyan Azadî herî zêde di nav de xebatekî didin meşandin. Herî zêde dihêle ku dinya û cîhan giştî jî pê bihese ku şoreşekî rastî li hember bêheqiyê heye, rojnamevan û çalakvan in. Nêrînên xwe di parvekirinê de azad in. Ne girêdayî zêhniyeta ku ew didin meşandin. Di warê rojnamevantiyê ji xwe zaten eger rojnamevaneke girêdayî Îranê be, Îran ne wî binçav dike û ne jî wê digihîne asta ku were astengkirin jî bîle. Lê kesekî ku li dijberî min kar dike, kesekî ku dijberî ferasetê min yê ku ez mecbûr e her kesî biçewsînim, li ser hesabê mafê civakê xwe, li ser hesabê azadiya civaka xwe, ez ê xwe li ser linge û bihêlim, dîktatora xwe bidim meşandin, ê ez ê zaten wî bigirim, zaten ez ê wê bigihînim asta ku ez wê însanê jî darve bikim. Li beramberî wê jî di asta navnetewî de, Tu gavên cidî jî nehatin avêtin. Tu bersîvên cidî jî nehatin kirin. Em bêjin tenê di asta têrê kir ku rêxistinên navnetewî ya mafê mirova bêjin wela îşte cinayetek heye li wê derê gerek em biçin em bizanibin ji nêz ve bişopînin ama Îran nahêle ewqas nêz ve bişopînin. Demê mirov viya xeyal dike tu di asta navnetewî de, demê em dibêjin navnetewî hakîmiyetekî te heye tu dikaribe mudaxele bike. Bi taybet rêxistinekî mirovî be. Îro tu dibêje ez nikarim bikim. Tu nikarî bike ne ku tu nikarî bike. Berjewendiyekî di navber de heye. Tiştek heye tu naxwazê em bêjin wê perdeyê li ser rake. Tu naxwazê ew rastî ku çêbûye eşkere bibe. Ewqas jinên ku hatine darvekirin, ewqas em bêjin di nava Îranê de bi kevir jin tê kuştin, recim jê re dibêjin. Me ew rêxistin nedîtin, didîtin. Ama nikarin mudaxele kin çima berjewendiyekî cuda heye, metirsiyekî din heye, hewldanên lihevkirinê pêşerojê hene. Ji bo hesabên wan yên cuda ewqas milet temenê wê dide. Di roja me ya îro de bûyerên ku berî vê bi 1500 sal ya hicrî ya li gorî îslamî derbas bûne, di roja îro de hîna Îran wiya jiyan dike. Asta navnetewî de eger rêxistinên mirovî nikarin mudaxeleyê wê bikin, ji xwe zaten em bêjin em werin aliyê wê rojnamevantiyê. Di îro îro de em bêjin di Bakur de, di Başûr de, di Rojava de, di Rojhilat de kîjan saziyên yên girêdayî rojnamegeriyê ya çapemeniyê ji bo rojnamevanekî Kurd mudexele kirî? Tu kes mudexele nake. Demê ku mijarekî girêdayî wan be, demê ku kesayetekî ne Kurd be dikarin di wê gavê de mudexele kin û her tiştî jî aşkere bikin hesab jî jê bixwazin. Lê demê ku dibe rojnamevanekî Kurd, dozekî Kurd, azadiyek rast di navberê de hebe, wê demê ez mecbûr im çav bigirim. Ji ber azadiya ku min daye pêşiya însanan, azadiya ku min nîşan daye tersê wê azadiya ku niha di şoreşan de tê kirin. Ji bo wê jî ev ne windahiyek e ji wan re. Ji bo me wek Kurd, ji bo me wek dozeke azadiyê windahiya herî mezin e demê ku em her rojnamevanekî winda dikin. Eger were girtin, eger şehîd jî bikeve. Eger bi vê rengî jî nêzî wan bibin. Ewqas kes, ewqas belge, ewqas dosye, ewqas rojnamevan hatin girtin, belgeyên wan hatin rakirin, dosyeyên wan bi tesbît, bi her tiştî ve hatin rakirin, heta niha jî tu gav nehatin avêtin. Eger hesabek bihate xwestin, em bêjin ji beriya wan de, ji êrîşên ku li ser Serê Kaniyê rojnamevanên ku şehîd ketine, di êrîşên ser Rojavayê Kurdistanê, di Tirkiyê de demê ku bi salan e rojnamevan têne girtin, wê hesab li wê derê bihate xwestin. Îro di Rojavayê Kurdistanê de ewqas şehîdên me çêbûn, ewqas birîndarên me yên çapemeniyê çêbûn, heta niha jî tu hesab nehat xwestin. Ji bo jî li Îranê jî nayê xwestin. Lê di vir de tiştekî herî zêde mirov dikare bêje ferqekî ku em rojnamevanên Kurd in nayên parastin yan jî parastinekî me di asta navnetewî de nîne lê li kêlek wê Israrkirina me, israrkirina me ya têkoşîna di vê dozê de heye. Mesela bêjin Bexşan. Ezîzî berê hatiye girtin ji aliya hikûmeta Îranê ve hevpeyman îmza kir derket. Careke din hate girtin. Ev dîsa tespîtekî ku her tim ji wê metirsiyê ne. Carekê me girt, dubare kir, berdewam kir, doza xwe berneda, vê carê ez bi temamî ez ê ji holê rakim. Ê ji wê jî ev kiryar jî hinekî em bêjin di asta rojnamegeriya me yê kurdî de guhertinekî çênake. Ji ber doza me diyar e û xebata ku em dikin diyar e jê veger tune ye. Belê heval Ferîde. Belê heval Ferîde we jî anî ziman. Yanî li kêlek ewqas kiryar, ewqas binpêkirina mafê mirovan ku li wê derê tê çêkirin taybet li hemberî kesên azadîxwaz, kesên ku li dijberî sîstema li wê derê derdikevin di giştî de bi taybetî jî weke eger kurd bin yanî jin û di kîjan aliyê de bê we anî ziman ku dikeve xizmeta pêlanên qirkirinê yên ku li dijî gelê kurd tê meşandin. Gelo bi nirîna we bê ji ber ku em ber bi dawiyê ve jî diçin ez ê pirsekî dawiyê bipirsim ji bo ku hemû kiryarên ku di derheqê jinan de bi taybet rojnamevanan de tên meşandin çi pêwîst dike taybet Bi vê yekê em dixwazin banga we jî bibîsin. Ewqas sazî, ewqas zagonên ku parastina mafê hem jinan hem rojnamevanan dike, ji bo ku rola xwe aktîv bilîzin çi pêwîst dike ango banga we çi ye? Ji xwe em bêjin yanî wek rojnamevan te jî di pirsa xwe de got, me jî zaten di hin nirxandinan de jî me got. Bi taybet rojnamegeriya me yê kurdî parastina wê di asta nav netewî de tune ye. Yanî ne tenê em wek Rojnamevanên Kurd em bêjin parastina me ji aliyê navnetewî ve tune ye ji ber rastiyekî me ya rojnamegeriyê heye li Kurdistanê û Ewropa jî û li her deverê û çi em bêjin pêkhate bin di kîjan welatî de bin çi rojnamevan dibe li gorî dewletê tê parastin. Li gorî daxwaza wan tên parastin. Me belkî em dibînin jî di gelek bûyeran de rojnamevan tên qetilkirin li Ewropa ne Kurd in. Tên qetilkirin, rastî girtinê tên, ruxmî ku nabe rastî girtinê were eger hin mebdeyên ragandinê derbas nekiribe. Çênabe ew rastî astengkirinê were weke bêjin nasnameyek wî heye dikare xwe bigihîne her deverê ji ber xizmeta civakê dike. Lê dewlet li her derê dikin faîlekî mechûl digirin ew jî bi wê rêyê yan tê qetilkirin yan jî bi tihme û hincetên cuda ew kes tê girtin û êdî Li gor wê jî em bêjin hukm lê tê birîn. Niha jî demê ku em vegerin rojnamegeriya me ya kurdî ya ku di Rojava û Kurdistanê bi giştî de em dikarin behsê bikin. Em li bendê bin ku rojek bibe ew em bêjin saziya rojnamegeriyê. Em nikarin bêjin wek rêxistinekî ji ber rêxistinek hinekî pênaseya wê jî cuda ye. Wek saziyekî ragihandinê ku me qebûl bike û hin nasnameyan bide me yan jî bêje ez ê wa biparêzim hûn azad in, em li bendê wê nemînin ji ber ev yek nabe. Yanî eger bibe wê pir demekî dirêj be jî heta ku were pêkanîn. Çima ji ber îro tu li dijî wan diçe. Îro tiştê ku ew naxwazin derkeve tu derdixînê. Îro tu sînorên wan derbas dike. Ê ji wê jî tu carî dewlet viya nadê me. Tu ne di asta navnetewî de ne li ku derê dibe bila bibe. Tenê em wek em bêjin Kurdistaniyên li vê derê, pêkhateyên ku di doza azadiyê de amade ne, beşdarî wê ne, ji bo têkoşîna wê her her berdelê didin, tenê em dikarin bi yekdestiya xwe em li hember vê yekê bisekinin. Îro di roja me ya îro de divê ku em asta xwe ya rojnamegeriyê bilind bikin. Dive ku em hejmara xwe ya rojnamevanan zêde bikin. Ev yek jî bi riya îsrarkirina di di doza xwe de, bi riya îsrarkirina di derxistina têkoşîn azadiya gelê me, bi daxwaza mafê gelên xwe, çi kurd dibin, çi ereb dibin, çi pêkhate dibin. Ji ber îro demê ku em behsa Kurdiyetiyê dikin, demê ku em behsa doza azadiyê dikin, em behsa fikrekî giştî dikin, em behsa paradîgmeya rêbertiyê dikin. Ji bo wê jî em wek rojnamevan dive em li gorî wê tev bigerin, li gorî feraset û mebdeên ku ev paradîgma ji bo me hatiye derxistin û me. Ew bawer kiriye û ji xwe re kiriye dirûşmeya jiyanê, ji bo wê jî tenê rojnamevan dikare li gel rojnamevanên Kurd, li gel rojnamevanên doza azadiyê de dest bi dest, mil bi mil em têkoşîna xwe berdewam bikin heta ku em daxwaza xwe bi cî tînin, heya ku em serkeftinên herî mezin jî bi dest dixin. Ji ber îro em dengê civakê ne. Civak bi riya me dikare mafê xwe bixwaze, civak bi riya me dikare li hember her cûre siyaset û êrîş dengê xwe bilind bike. Belê, spas heval Ferîde. Guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe, bi me re bû rojnamevan Ferîde Zede em spasiya te dikin. Sabe gelek spas. Belê spas. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.